Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin, ser çavan hatin, vê weşana me ya zindî. Beriya eşayê me weşaneke kin me çêkiribû. Di reşayî û tarîtiyê de me gotibû înşallah piştî nimêja eşayê em ê berdewam bikin. Aleykum selam, van hevalê got selam dayena, em ji wan re dibêjin we aleykum selam ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ser çavan re Xwedê ji we razî bê ehlen ve sehlen. Gelî temaşewana kerem kin ku pirsê we hebin hûn dikarin pirsê xwe binivîsênin. Pirsê xwe bêjin înşallah em ê bersiv bidin. Gelî temaşevana Kitaba Rabbê Alemê, Qur'ana pîroz, şerîeta Rabbê Alemê Qur'an, dînê Îslamê. Şerîet mana şop, mana rê çik, mana rê, mana qanûn, mana nîzam. Îdî em behsa kîjan qanûn û nîzamê dikin? Em behsa kîjan rêç û şopê dikin? Em ne behsa qanûn û nîzamê ku însana, taxûta li ser wê erdê ji xwe re çêkiriya. Em ne behsa şerîeta ku însana serok û mezinê dinyayê çêkirine, em ne behsa wê dikin. Em behsa şerîeta Allah Teala dikin. Em behsa qanûna Allah Teala dikin. Em behsa Qur'ana Allah Teala em dikin. Ew şerîet Rabbê alemê şiyandiye Qur'ana pîroz Pêxemberê xwe Muhammed aleyhi salatu weselam şiyandiya ku ji alemê re ji kaînatê re bibê rehber, bibê rêzan, bibê mehkeme, bibê hakim. Yanî Qur'ana pîroz heme nehatiye ku tu bê ez ê bixwênim û xêra wê Pê Xudan xêr bibim yan ez ê ser miriya bixwînim. Temam xêra xwendina Quranê ji miriya re jî diçê, ne got naçê, mo karê teslîm kê. Lê Quran hatiye ji bo ku bibê mehkeme, bibê qanûn, bibê nîzam. Ew Rebbil Alemîn Quran ji bo çi ji me re şandiya? Got di nav xwe de em bikine hakim. Rebê alemê dibê we în tenazatum fî şeyin heger we tiştekî de hûn pev ketin we xirr û cir û miqirsî we bi hev re kir ferudduhu îlellahi we rasûlihî wê dawa xwe wê mesela xwe wê pirsgirêka xwe wê muşkîlata xwe reddî bal Xwedê û Resûlê wî ve bikin. Yanî bê Xwedê û Resûl çi gotiya hûn ê weke wê hûn ê bikin. Yanî hûn ê muracaetê qanûna Allah Teala bikin. Qanûna Allah Teala çi gotibê em ê weke wê bêjin. Hevalê Hemdullah kerem ke were weşana zindî. Hevalê Hemdullah. Esselamu aleykum Seydayim. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Hemdullah ser çavara. Ka çawa baş Seydayim. Wala canê te sax be Xwedê ji te razî be hûn çawan hûn jî baş in nihet in înşallah. Ulan baş Xwedê ji te razî be Seydayê min hema tu baş bî. Wala baş Xwedê ji te razî be. Xwedê serê ve heya çi tepa bara ve heya çi wî welatê we ve heya. Belê Seyda Seyda ez ji gundê Remezan tu nas dikî ji xwe. Belê belê ma tu ne ji xan û serê yî. Erê Seydayê min ez ez hatim bi ba te jî tê bîra te niha. Ya erê ser çava ehlen we sehlen. Seydayê min ana ez ez Qur'ana xwe dixwînim lê ez li mêş nakim. Seydayê min gunê vê çi ye? Ya vêga tu dixwazê Qur'anê bixwîna tu dixwazê nexwîna. Xwendina Qur'anê ne ferz e. Lê emelkirina bi Qur'anê ku tu biya Qur'anê bikê ferz e. Ew Qur'an ew Qur'ana ku tu dibê ez dixwînim. Ew Qur'an çi dibêje belkî bi sed cara Ew Qur'ana ku tu dixwînî belkî bi sed cara dibê eqîmû selat dibê li mêja xwe bikin. Mêzene ya ferz ku tu biya wê bikî. Emelkirina Qur'anê ferz e lê xwendina Qur'anê ne ferz e. Xwendina Qur'anê xêr e. Gava te Qur'an xwend tu pê Xudan xêr dibê. Gava tu Qur'anê nexwînî guneh ji te re nîne. Lê belê ku tu pê emel nekî. Emr û fermanê wê, qanûn û nîzamê wê tu newênê cih, ev hingî heram e, guneh e. Tu mecbûr î li mêja xwe bikî. Tu li mêja xwe nekî guneh e. Ne Seyda. Xwendina Qur'anê, tu Qur'anê nexwênê jî tu mecbûr î li mêj bikî û tu Qur'anê bixwênê jî tu mecbûr î li mêj bikî. Li mêj ferz e. Fêm bû? Seyda ez ê jî re pê ve zê mêja xwe bikim. Ha tewbe bike û li mêja xwe bike meze li mêj ferz e. Ew Qur'ana ku tu dixwênê dibê li mêj bikin. Rabbê alemê di wê Qur'anê de dibê li mêj bikin. Rabbê alemê ji pêxemberê xwe re dibê ya Muhammed dibê emrê ehlê xwe bi li mêjê bike. Yanî ji malbatê xwe re, ji zarokê xwe re, ji pîreka xwe re emrê wa bike bi li mêjê. Û li ser wê jî dibê sebir bike. Tamam hevalê Hemdullah. Na ev heval îçikê nabixwe na ew çayê dibixwe li malê na nexêr hevalê Hemdullah îçikê nabixwe hevalê şev baş ehlen we sehlen. Ê hevalê Hemdullah pirsine te dî hene pirsê te. Hevalê Hemdullah pirsê te hebin kerem ke bipirsa. Hevalê Hemdullah. Belê divê zarokê me çênabin. Xwedê Teala ewladina salih bidê we û yê çiqa ku zarokê wan nînin. Ya em ê ji Rebbê alemê bixwazin û tedawiya xwe bibin. De ku Xwedê xwest wê bidê û gava Xwedê nexwestibê nadê. Bê îdî Xwedê çi di heqê me de xwestiya divê ku em pê razî bin. Heger zarok dan heger nedan. Rebbê alemê dibê hinek ji we Ez kura didime we, hinek jê keça didime we, hinek jê kur û keça herduwa didime we û hinek jê jî ez nadim. Ez nadim. Ne kur didim ne keç didim. Esil Rebbê alemê, Rebbê alemê çi bixwazê esil ew e. Divê ku em bi îmtîhana xwe, bi qedera xwe, bi nesîbê xwe, bi rizqê xwe, bi qismetê xwe em razî bin. Rebbê alemê çi ji me re qerar dabê, qerara Xwedê Teala ser serê me, ser çavê me. Belê. Ya kê gotiye di Qur'anê de behsa li mêjê nake ya. Di Qur'anê de bi sed cara behsa li mêjê dike. Ew ew ê ku wilo dibêje ew tiştekî ji Qur'anê fêm nekiriye. Tamam. Neyarê İslamê wilo dibêjin. Havanê berber 73. Zanist vam danîn. Heme ka wera. Vam danîn. Belê. Arê Seyda. Kerem kin. Havanê berberû. Ka merhaba işte. Ey merhaba ser çavanê we. Çima dengê we qut bû? Dengê me tê ta. Dengê we nayê bêjin de xeber din. Dengê we nayê. Halê Seyda dengê me nayê ta. Na wala tu xeber nadê. Xwedê Na dengê me wallah em diştexilin de qey şebeke nakişî înternet nakişînî. Ma bêje kerem kin. Belê Melayê Eşayê li cem me li gundê Xelîla li Kerboranê bang daye. Erê. Em İsmail ku bênin. Hevalê İsmail, kerem ke were. Ya ne mecburî bê. Kerem ke hevalê İsmail. Çay Seyda tu baş î? Baş in canê di sabê tu çawan î tu baş inşallah. Baş xwe ji te razî be hema tu baş bî. Tu ji ku deyî? Seyda me got me pir wallah ez ji ez ji Sêbînê me. Ser çavan ehlen we sehlen kerem ke pirsa xwe bike hevalê İsmail. Serê çavê Seyda min got wilo em şifêr in te yê wilo em ser riyan em got ma wilo bi seferî hinek dibêjin bi seferî mesela can em mêjê xwe dikin. Min got wilo ma bi seferî çê dibê çê nabê hinek dibê çê dibê hinek dibê çê nabê. Got tu ji mal derketî dera gotê çiyê de got 80 kîlometre hebê tu karê li mêjê xwe kin bikê ê çar rikatî bêne du rikat li mêja eşayê li mêja esrê û ya nîvro evan li mêjê çare çar tu karê bikê du rikat du rikat tê bi kinîtî tê be dikin ferzan mêja nîvro bi kinîtî Allahu Ekber û tu karê li mêja nîvro û esrê bibê ser hev nîvro bibe ser esrê yan esrê bêne ser nîvro. Û ya mexrib û eşayê jî diçe ser hev. Dixwazê mexrebê bîne ser eşayê, dixwazê eşayê bêne ser mexrebê. Êdî keyfa te çilo xwest wilo bike. Erê te min got carna dibê dibê nîro tu bê ser esrê esrê tu nikarî bêne ser nîro ha ji ber wilo min got Na na nîvro û esr diçine ser hev. Nîvro û esr diçine ser hev û mexreb û eşa diçine ser hev. Erê erê ê baş e mala te ava. Ya mêzêna belê ser çavan e. Pirsê te wekî dî hene? Na Seyda spas. Ser çavan e tam şopandine min got tu me dişopênî. A a min te şopênim. A baş e me bişopênin. Taqîbatên me bike ji heval me valê xwe re jî bêjin bila me taqîb bikin me bişopênin. Ser çava Seyda ser serê min. Belê gelî temaşe ê de baş e ser çavê min re hatiye heval Îsmaîl ehlen we sehlen. Severa sevata sevata min xweş Belê. Mesela bi belkî bi seda di Quranê de behsa limêjê dike. Limêj ferz e. Emrê Xwedê Teala ye. Erê nabêjê cezayê limêjê hilqasa wî cezayê belî nake. Lê belê hey ceza cehenneme ye. A gelek ayet hene dibê yê ku emrê Allah Teala newênê cih yê ku li ber Xwedê rabê. Mesela te emrê serokê xwe ana te herê eskeriyê te emrê qomutan nêwênê cih. Ceza heye nîna? Belê. Tu di nava dewletekê de bê te emrê dewletê neyênê cih. Tu sûcekî li bara wê dewletê bikê. Tiştekî ku dewletê serbest kiriya, yasax kiriya, tu wê yasaqa dewletê tu bênê cih. Tiştekî ku trafîqê de yasaqa, quraleke ku yasaqa, tu wê qurala trafîqê newênê cih. Ma tu ceza naxwî? Belê. Ê Allah Teala jî gotiye ê ku emrê min newênê cih. Heramiyê tiştê ku min heram kiriya wa bike ez ê wî ceza bikim. Lê êdî yê ku îçikiyê bixwe wê çiqasî di cehnemê de mênê. Yê ku xwe rût û tazî bike wê çiqasî di cehnemê de mênê. Ê ku zinayê bike ew ê çiqasî ceza bixwe ew êdî Rebê Alemê ji me re negotiya. Hey ê ku zinayê bike Rebê Alemê dibê zina yasaq, zina pîs a. Zinayê nekin. Yekî ku zinayê bike Rebê Alemê ceza bidiyê de. Êdî wê çiqasî ceza bidiyê de, kengî bidiyê de em nizanin. Yê ku Iraqê vexwe Rebê Alemê gotiye heram e, xwe jê dûr bikin sinetê şeytan in. Ê însanê ku Iraqê vexwe wî sûcek, wî gunehek li bara Xwedê kir. Êdî wê Xwedê Teala çiqasî ceza bidiyê de em nizanin. Belkî Xwedê efû jî bike, em nizanin. Yekî got li mêj neke, Rebê Alemê gotiye li mêj bikin, gotiye rojî bigirin, gotiye hene hecê, gotiye zekata xwe bidin. Ê gava tu va emrê Xwedê newênê cih. Ava te sûcek te li ber Xwedê kir. Êdî wê Xwedê Teala çiqasî ceza bidê te, çiqasî nedê em wê dê nizanin. Lê hema hey cezayê wê cehenemê ya. Mesela melaîket ji va ehlê cehenemê ditirsin. Dibê ma selekekum fî seqera çi tiştî we kire cehenemê de? Dibê lem nekum mînel musellîn dibê me li mêj nedikir. Dibê em ne ji li mêjkera bûn. Mesela ew bi xwe di cehenemê de îqrar dikin dibê em na ji li mêjkera bûn. Hevalê Serrab gotiye ma miho bi pîreke filah û yehûdî re bizewicê ma çawa ye? Yaw ana zilamekî misliman karê bi pîreke filah re pîreke yehûdî re karê bizewicê. Lê belê yanî heta mumkun bê zilamekî misliman bila bi pîrekê filah û yehûdî re bila nezewicê. Lewra siba zarok çê bibin ew zarok Yanî ka tu zanê ew zarok wê misliman bin ne misliman bin. Yanî ji xwe va niha dê û bab her du misliman in. Zarokê xwe îslamê naelmênin. Ê îdî jina te go fillah bê zarokê we çê bibin ew zarok axleb dînê xwe nas nekin. Hevalê mamî em te jî we hin din weşana zindî em ê înşallah birêzê hema ê go qemera ji me re şandî em ê înşallah teva bênin. Hevalê berxo ser çava. Mamî Kerem ka xêr hatî. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda çawanî baş î? Canê te saxbê. Hûn çawan in? Baş in înşallah. Hûn ji ku derê ne? Baş Allah saxbê Xwedê ji te razî bî. Min got hûn ji ku derê ne? Vallahi em ji Diyarbekir. Diyarbekirê ser çavar e ehlen Em ji Amedê ne Amedê. Ser çavar e ehlen we sehlen. Kerem ke pirsê te hebin pirsê xwe bike. İnşallah. Ê de hebê soriya me heye. Bêje pirsa xwe bike. Soriya neke lê pirsa bike. Soriyê xwe sormîş neke lê pirsê xwe pirs bike. Tamam Seyda. Yani Seyda. Bêje. Alo. Deng tê? Ha dengê te tê, deng tê. Seyda örneğin ez ji otobusê hatim û em dîlenme tesî de sekinî Erê. û nimêja mexribê me nebû. Erê. Sê devê 3-4 deqeyê mabû bibe û hêna limêj nebûn û ji ber ke mecbûriyê çimkî limêja hêvarê diçû û min kir hêna dibe ya nabe. Na go go wext ma go hê mexreb bang nedabê roj neçûbê ya roj çûbû ava an neçûbû ava go roj çûbê ava li teqwîmê nemêzêna eleqa me ji teqwîmê tune go roj çûbê ava li mêja mexrebê dibê lê go roj neçûbê ava deqekek jî mabê tu tu li mêja xwe bikî li mêja te çênabê. Divê ku wextê wê werê heta wext timam nebe tu wê li mêjê bikê li mêja te qebûl nabê. Seyda. Ha. Li me dengê te dicartê ya. Nizanim çima wê nizanim. Bêje. Seyda sorî ke me Bipirsa soriya sormîş neke lê pirsa bipirsa. Pirsim sey. Seyda Bêje. Seyda örneğin dehek insan li ber axa û hebê örneğin diyelim hebê navê Mihemed û navê hebê navê Aliye. Mihemed îşê helal da dişxole diyelim genim da û Elî jî di heram da dişxole û para diçe depoya axa eynî û yekê di genim dişxole parê wî helal e helal ne. Yani ana nîvî heram e yani ana ji helalî jî tê û ji heramî jî tê. Li ber destê axakî dişixulin nîvê îşê wî helal e nîvê perê wî helal e nîvê heram e yani helal û heram tevlî hev e. Ser çavê min ra. Ehlen we sehlen. Û dibe heram. Na ya helal jî heye 100 milyonî helal e 100 milyonî heram e. Nîvî helal e nîvî heram e. Tev heram nabê. Hemû bi hev re heram nabê. Ya wana ez ticaretekê dikim ev perê helal e. Lê min dizî jî kir. Ya nîvî helal e nîvî heram e. Heram jî heye û helal jî heye. Ew ê dî jî pê re heram nabe. Ya îro te çû te çi kir? Te çêleke xwe firot. 5 milyar pere te qezenc kir. Tamam. Ew 5 milyarê te helal in. Lê te çû şûşekek îçkî bîra jî te firot. Ew perê ku te ji îçkiyê qezenc kirine 100 milyon, ew 100 milyonê te heram a. Perê te 5 milyar û 100 milyon in. 5 milyar û 100 milyon. 5 milyar te çêlek firotibû ew helal a. Lê ew 100 milyon yê îçkiyê, yê qumarê ew heram a. 100 milyonê te heram a, 5 milyarê te helal in. Ha wilo. Seyda o zaman em parayê ke malay dewletê para bikin ew jî Ya ne mala tenê, memûr hemû weke hev in. Behsa mala tenê neka. Memûr hemû weke hev in. Ê min a ne behsa xwe dikim, ez ne meaşdar im. Ê min a ne qedrolî me. Ez meaş falan ez ne ne behsa Erê tabii tabii hemû Yani ez ne ji bo xwe dibêjim. Ez ne meaşdar im. Elhamdulillah ez ez ne baxlî ti dewlet û partî û cemaet û orguta ve nînim. Na na Seyda ez zanim tu meaşdar î, ez zanim. Yani behsa mala tenê neka. Memûr qismî hemû eynî ne. Yanî ne behsa memûrê wê dewleta layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê sosyalîzmiyê dewleta ku ne îslamî bê memûrê wê hemû eynî ne. Te fêm kir memûrê wê hemû eynî ne. Ferq nîne çi mala bê. Yani parêke bire helal e nake. Ê? Parêke di memûr bigirin helal e nake ji dewleta layîqê. Ew êdî helal jî heye heram jî heye. Ew li gorî şexsa diguherê. Tamam. Tamam Seyda. Eyvallah. Ehlen ve sehlen. Oxur bê ji we re. Xwedê ji te razî be Seyda. Belê ser çavar e. Oxur bê ehlen ve sehlen. Belê gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja. Ka ê go qemera ji me re şiyandina em mêzênin kontrol bikin. Hevalê Cemîl bila kerem ke hevalê Cemîl. Hevalê Debro em ê înşallah te jî bigirin. Hevalê Cemîl Kerem ket bi xêr hatî. Şev baş Seydam, tu çawan î? Tu baş î inşallah. Tu baş î inşallah her hebî. Tabii Xwedê ji tazî bî. Seyday min ev gotinê te zaf xweş in. Pişkî tu açık açık xeber dî. Tu misilmantiyê tu zaf tank nakî, tu fireh dikî. Yani ew tiştî xweş e. Yani madê tu bi rastî madê pişkî insan pê rehet bin tu açık açık dibêjî. Em pê zaf keyfxweş dibin. Îdî pirsiyarê min Seyda piçkî tehlikelî ne. Yanî ez Ka bêja pirsê te gomêzênin pirsê te maqul bin em bersiv bidin pirsê te kerem ke bipirsa. Seydayê min ev însanê nêr û mê tên dinyayê Xwedê wa dê ne be? Vêga zanê vî şikliya. Her kesê gotê helbet Xwedê Teala Xwedê çê dikê. Belê. Îdî de dewam ke pirsa xwe dewam bike. Peki ew insanê nêromê mesela em bêjin ew herareta nava xwe ew şehveta nava xwe dibê valekê. Ya eceba eve ne nêre ne mê çawa çêbê? Na wilo mezin dizanê. Ana insanê ku hate dünyayê. Belê. Yan halis zilama, safî zilama. Belê. Yan safî pîreka. Yan jî Belê. dibê zilamtî û pîrektî. Evê ku nabê zilamtî û pîrektî. Ne ku hem zilama hem Belê. pîreka. Belê. Dîsa tarafekî tarafekî wê xwert e. Yan tarafê zilamtiyê daha xwerttir e. Yan tarafê pîrektiyê xwerttir e. Yanî Belê. erê zilama lê belê tarafê pîrektiyê Daha xurttir e, ew dîsa em ê wî pîrek qebûl bikin. Divê ku bi zilamekî re bizewicê. Yan jî erê weke tiştekî pîrektiyê nîşanê pîrektiyê jî pê re hene lê terefê zilamtiyê xurttir in. Aletê zilamtiyê pê re heye. Şehwet û meyla wî li ser pîreka ye ew ê bi pîrekê re bizewicê. Çênabê ku gava zilam bê bi zilamekî re bizewicê pîrek bê pîrekê re bê em ê bizewicin ew zina ye ew heram e ew guneh e. Wek alemê Avana gotiye ê got zilam bê xwe weke pîreka bike yan pîrek bê xwe weke zilam bike heger bi dengê xwe heger bi meşa xwe heger bi qiyafetê xwe bi xeberdanê xwe bi hal û hereketê xwe ev guneh heram e. Rabbê alemê lanet li van aniye. Erê. Yani Ya mesela hal wê ya. Ya Fransan bike dev ji wayê nêr û mê berda. Ya zilamekî zilam. Xwedê Teala zewac nekire nesîbê wî. Zilama safî zilama. Sade zilama Xwedê Teala zewac nekire nesîbê wî got pîrek têre bizewicê. Wê çi bike? Êdî naxwe zewaca helal bi dest neketî dî bila herê zinayê bike. Bila herê şehweta xwe bi heramiyê pêk bênê na. Yan pîrekek Xalis pîrekeka. Xwedê Teala nekire nesîb ku mêrekî bi mêrekî re bizewicê. Na xwe êdî ev pîrek bila herê zinayê bike. Na. Mecbûr e. Îmtîhana we ev e ser îmtîhana xwe wê sebir bikin. Ev zilamê ku qet zewac jê re nebû bê nesîb. Heta mirinê jî jinek jê re nebû nesîb. Yan ev jinik heta mirinê mêrek jê re nebû nesîb nikarin herin zinayê bikin. Weke hane wextê ku em bi rojî ne. Sibê heta êvarî em tî dibin, em birçî dibin, em avê naxwin. Qey em tî nabin? Qey em birçî nabin? Ya Rebbê alemê gotiye heta roj neçêyaba, heta nebê mexreb gotiye xwarin, vexwarin yasaq. Ê em ê sebir bikin. Ê zewac jî wilo ye. Xwedê Teala gotiye zilam û pîrek wê bi helalî, bi mehr û bi nîkah wê têkiliya cinsî bi hevdû re bikin, wê şehweta xwe bi riya helal wê tetmîn bikin. Wextan ku Xwedê nekiribê nesîb, qismetê wî zilamî nevebûya, yanî Xwedê nekire nesîb jinek jê re, heta mirinê jî ew zilam nezewicê, divê ku xwe dûrî zinayê bike. Ew pîrek heta mirinê jî ku nezewicê, bi zilamekî re nebê nesîb jî gere xwe ji zinayê dûr bike, zinayê neke. Aha! Êdî em werin va zilam û pîreka. Ev zilam çênabe bê heyra tamê min li ser zilamekî heye. Ev pîrek nikare bê tamê min li ser pîrekê heye. Pîrek û pîrek bi hev re heram a ku xwe peve bihekênin, xwe peve bikin nizam çawa bikin. Zilam û zilam xwe peve bikin heram a, guneh e, laneta Xwedê li wa ye. Gunehekî mezin a. Qewmê Lut pêxember ew pîsîtî kirin Rebbê alemê wa bire hilakê. Barana kevira bi ser wa de şiyand. Bajarê wa serobino kir. Dengekî qîreke mezin bi ser wa de şiyand. Mezena ev belayê ku niha têne serê me jî ev a. Çima her tim nexweşî, herb, kuştin. Deprem, zelzela, erdhej, lehî, agir ev nexweşiya bi hemû sebeb wilo na. Meze di va TikToka de bi hezara ê wilo hene bi milyona vîdeoyê wa taqîb dikin, begen dikin. Zilama xwe weke pîreka dike, pîreka xwe weke zilama dike laneta Xwedê li va ya. Ê tamam Seydam. Mala te ava. Sax bî here bî Seydam. Şeva Oxur bê. te bîne xweş Seydam. Meze gelî temaşevana ez ê niha vîdeo kêşanî wekim de oxur bê ji te re ez ê niha vîdeo kêşanî wekim. Maydanoz demek demek Yarim adı Mehmet Mehmet benim olursa karışamaz hükümet Ah Mehmet Kardeşim benim. Başka var mı? Bir tane daha. Pazardan aldım pirinci Parlıyor inci inci Bu dünyanın içinde Mehmet abiniz birinci Ah Mehmet Hûn dibînin gelî temaşevana. Söyler misin bebeğim? Mêzena zilameka behsa zilama dike. Zilam behsa zilama dike. Li wê dilê nava millet de millet jê re li çapka didê. Zilama xwe weke zilama dike. 136 000 kesî meze vîdeoya wî begen kiriye. 136 000. Hûn dibînin? 15 000 û nîva paylaşma kiriye. Mesela vîdeoya wî. Ya hineka ez bi vê vîdeoyê etîket kirim. Heh. Mesela vîdeoya wî. 4,5 milyon kesî guhdarî kiriye. 4,5 milyon. Söyler misin bebeğim? Maydanoz demek demek Yarim adı Mehmet Mehmet benim olursa karışamaz hükümet Ah Mehmet Mesela dengê xwe nizam weke yê pîreka lê dike. Mesela 136 000 kesî 136 000 kes vîdeoya wî begen kiriye. Gotiye tiştekî xweş û baş e. Mesela ev zilam wilo dike di nava koma însana de jê re li çapka didin, jê re li çapika didin. Yeka lê 136 000 a begenî kiriye, gava Xwedê Teala ezab şiyan wê ne ji vî kesî tenê re şiyênê, wê ji vî 136 000 însanî re 15 600 jevra paylaşma kiriye. 4,5 milyon lê guhdarî kirine. 4,5 milyon. 4,5 milyon. Mesela 4,5 milyon lê guhdarî kiriye. Ev guneha herama. Çê nabê zilam xwe weke pîraka pîrek wek xwe weke zilama bikê. Divê normal e, ne normal e. Ev guneha herama Rabbê alemê yasax kiriye. Zilam dibê ku zilam bê pîrek weke pîreka bê. Ya heval eğer ez guhdarî dikim ji bo çi ez deqena ez karim behsa wê pîsîtiyê bikim. Ma ji keyf û zewqa xwe li wat mêzênim. Êwe hûn li wat mêzênin hûn keyfê jê dikin. Hûn li wat mêzênin hûn hûn eşqa xwe ji wan re tênin. Hûn li wat mêzênin hûn wa begen dikin. Hûn wî normal dibînin. Ez lanetê li wat barênim. Ez laneta Xwedê li wa ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje. Belê gelî temaşevana. Söyler misin bebeğim? Mesela ez ê ana fotoğrafekî şanî wekim. Ev yek heye li liqunta wî ye serûpiya heye serûpê hûr û rûvî. Ya çê dikê? Kî herê liqunta wî hûr û rûviya bi devê wî vedikê. Zilamê pîrek bê, ferq nake. Mezina xwediyê xwediyê dikanê. Yaw mêrê vê pîrekê deyûz e deyûz. Ew pîrekê got çine wê liquntê. Û xwediyê wê liquntê xwarinê bi devê wa ve dike û vîdeo tavêjê û mêr dibînê ew mêrik î bênamûs e deyûz e. Bavê wê pîrekê bênamûs e û deyûz e. Birayê wê pîrekê bênamûs e û deyûz e. Yaw çawa zilamekî xerîb werê destê xwe dêne ser milê jina te û keça te û tu qebûl bikê. Di çarşiyê de tu çiwî. Zilamekî xerîb werê bi jina te re fotoğrafa bikişêne tê qebûl kê. Gelî temaşevan e. Me niha vaya. Deheb keçik in. Keçik in bûne hevalê hev, bûne sevgiliyê hev. Sih hezarî mesela hê hingî sih hezarî vîdeowa begen kiriye sih hezar û nîv. Yaw du keçik in bi hev re pîsîtiyê dikin, du keçik in di TikTokê de ha. Du keçik in bûne sevgiliyê hev. Bi hev re sevgilîtiyê dikin. Di TikTokê de 3500 gotiye afirim. Normal dîtina. Laneta Xwedê li va ye. Ha. Belê gelê temaşevanan. Belê gelê temaşevanan. Hevalê Debro Kazmezênim. Yaw yek li min digerê heyra ez ê di weşana zindî de me bi telefonê li min negerin. Ez nikarim vekim. Allah Allah mas mas karim vekim ez ê di weşana zindî de me. Ev heval navê te çi bû yaw? Hevalê dewro bû çi bû? Ka Devro Devro navê te çi ya? Qemera mêhvantiyê ji min re bişêne Devro. Navê te digerim nabînim. Hevalê Cebraîl kerem ke were. Hevalê Debro min kamera te nedît. Qusirê nemêzêne. Ji Amedê aleykum selam ser çavan. Ya ew PUBG, ew PUBG leyîstika guneha. Zemanê xwe lê derbas nekin. Dîrek, elektrîk. Kerem ka min qemera ji te re şiyan qebûl bike. Ya ê wilo vîdeoyê ku şanî we bikim zehf in. Hengî zehf in ez em kîjanê şanî we bikim kîjanê şanî we nekim. Hûn dibînin wa. Ne ez tenê dibînim hûn jî wa dibînin. Yaw heya nemaye fêtî nemaye yaw. Da heydê çima kes nayê? Ez kamerayê dişênim kes kamerayê qebûl nake. Na Xuda nayim. Heval kerem kam. Selamu aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Afiyet beştere tu çi dixwî? Beş razî be Seyda. Çawa tu baş î? Ez canê te sax bî hem tu çi tu dixwî? Xwedê Seyda me birçî me. Marketê çi nixwarin. De afiyet beştere. Beş razî be. Kerem kam. Ura Seyda min got wastayî min got piçkî vekim teqre tu bêhna xwe vekî. E ser çava kerem ka pirsê xwe bikim. Ula pirsê min nîne min ji xwe min got ama teqre tu piçkî bêhna xwe vekî tu zehf wastayî. Ya wala. Ser çava. Kerem kem go. Deki xasê de ez ê poskîş tekim. Kerem kem. Ya no dergîstîka me heye. Ê. Ji xwe dibêje ez Tirk im yanî Misirman im. Ê. Keçek wal Almanya. Ê. Yanî tiştek baş e an ne baş e ez dikim. Ya wana bê nîkah hûn bi hev re xeber bidin. Hûn hevdû bibînin, li hev temaşe bikin, li hevdû mêzênin heram e guneh e. Bê nîkah hûn hevdû re temaşe bikin, li hevdû mêzênin, bi hevdû re xeber bidin guneh e. Heke wilo ye here bi helalî hevdû bixwaza, hevdû bixwazin, here wê bixwaza û nîkaha xwe bikin. Bê nîkah xeberdan, meberdan bi heyva, bi sala heram e guneh e. Lê ma belê seyda ma mo ê do nas nekê mo çêdbê mo bizewcê a keçike mesela az nas. Hûn ê çi nasî hevdû nas bikin? Besa carek xeber da besa. Na ne welê te dî însanî bî dewrî ne wekê beyne seyda. Avanê go Dê mo sala avê go fîlokê bi hevdû re dikin. Avê go bi sala bi hev re xeber didin pey re hevdû berdidin. Ew ê ku hevdû nedîtina, ew ê ku zehf bi hev re xeber nadin, hindik hevdû dîtina ew bi hev re dewam dikin, lê ê ku zehf bi hev re xeber didin, hevdû berdidin. Naçe serî. Na. Ama sê salê min qeda. Sê sal. Ev du sal in ê heke îdîn çênebû. Ev du sal in tu bi wê keçikê re xeber didî. Bêde ev du sal in. Ê heke çênebû. Ya heke nebû nesîb. Êdî kes naçe wê qîzikê naxwazê. Keça got te çû xwe, hevalê te tev wê nas dikin. Aqrebayê wê keçikê tev wê nas dikin. Yê bê wele vî kurkê ha du sala pê re xeber daye. Keçikê tev wê nas dikin. Yê bê wele vî kurkê ha du sala pê re xeber daye. Hevalê te naçin wê qîzê ji xwe re nayênin. Yê bê wele du sala filankeso pê re xeber daye. Ka bêje keçikan ku hevalê te Keçika got, Kurikî du sala pê re xeber dabê tê çê wê keçikê ji xwe re ênê. Dengê te çola min tişt ji te fêm nekir. Ê ya tu fêm ne. De ka weşanê bigire ez ê ji te re bêjim. Ka bigire ez ê ji te re bêjim. Min got bigire Heyda neş. bêjim. Ka bigire ez ê ji te re bêjim. Min got bigire. Heyda neş interneta te diçe. Tamam bigire ez ê ji te re bêjim. Em ji em ji te fêm nakin. Tamam de ka bigire ez ê niha ji te re bêjim. Bigire. Mecenam. Dibê ev du salna bi wê keçikê re xeber didim. Ê heke nebû nesîb. Kesî dî qîma xwe bi wê keçikê nayênê. Ya du sala çawa tu keçikê re xeber didê? Ê heke kê nebû. Û kê bibe jî dîsa heram e guneh e. Belê kerem ke heval. Heval kerem ke. Kerem ke dengê te nayê. Ê de kerem ke dengê te nayê. Belê gelê temaşevanan we dît me de wî bi xwe dibê ev du sala bi keçikê re diştexilm. Deqin em hevdû nas bikin ya û du sala tu pê re xeber dihê we hevdû nas nekiriye. Hûn deh sala jî bi hevdû re xeber bidin hûn hevdû nas nakin. Lewra ne tu sirrê xwe jê re dibêjî ne ew sirrê xwe ji te re dibêjî. Hûn hevdû nas nakin. Tamam. Hûn sed salî jî wilo bi hevdû re xeber bidin hûn hevdû nas nakin. Hûn ê kengî hevdû nas kin? Ku hûn bi hev re zewicîn di hefteya ewil de hûn ê hevdû nas kin. Heta di roja ewil de hûn ê hevdû nas kin. A. Yanî ew keçik wê wê xeberdanê wê bi te re xeber dê wê daîm wê rastiyê ji te re bêjê. Sirrê xwe ji te re nabêjê. Avanê unîversîteyê ku halo flortê bi hev re dikin ê ku li devera li ser telefona du sala sê sala flort bi hevdû re kirine bi hevdû re xeber dana zehfê wan e bi hev re nazewicin û ku bi hev re dizewicin jî zewaca wa salekê dewam nake hevdû diberdin. Lê vanê weke îslamê ku bi hevdû re dizewicin carekê du cara diçin hevdû dibînin carekê du cara hevdû dibînin ha wanê wilo. Bi hev re zewaca we dewam dike û xêr û bereket tê de heye. Yaw heval weşan çima qut bû nizanim. Înterneta min yan zeîf e yan ya te zeîf e. Ka dîsa bişêne. Hevalê got niha hatî û çiwî navê te çi bû dewran bû çi bû. Hevalê Dewro kerem ka mêvantiyê bişêne qemerayê ji min re bişêne. Dewro. Tu xuya nakî. Kam vî Huseyîn? Hay hay. Ji Qonyayê aleykum selam ser çava. Qirêdî heram e, faîz heram e. Xorto. Em la xorto werê. Belê em tî dibin hengî em xeber didin em tî dibin em avê dibixwin. Heyra yekî gotiye ma derheqê Afganistanê de tu çi dibêjî bi erebî nivîsandiye ma ra'yoka bi ehdasî Afganistan. Televîzyona min tune ye. Haya min jê nîne ez nizanim. Halo min jî weke we wilo bihîştiye ji vir û dera dinê min çend vîdeoyê we halo min TikTokê de dîtine haya min ji Afganistanê tune ye. Heyja min ji Tune ana çi diqewimê li dinyayê xebeler mebeler ez nizanim. Televizyona min tune ye ez li xebelera taqîbatê nakim. Şêx Mûs Şêx Mûs ser çava ez ê tênime weşana zindî Şêx Mûs Tu çawa zanê got tu Rêza di dua de yaw. Qeyr wê de xuya dike? Ez nizanim niha derheqê Afganistanê de heya min ji tiştekî tune ya. Ê min baş ew nekiriya. Hevalê Şêx Mûs. Selam xalê Seyda. Çawa xalo? Baş in canê sabê Xwedê şaz bê. Çawa nî? Sax bi xweş razî bi xalo. Çawa? Wala canê çawa dike çilo dike? Baş in tiş. Min got tî ji ku de yî? Ez Mêrdînim xalê Sey Ez Mêrdînim xalê Seyda. Çavê min ku dira Mêrdînê? Qoserê. A ser çava re Qoserê ehlen we sehlen. Sax şazî bi xalê Seyda. Kerem kam got pirsê te hebin kerem kam. Wele pirsê me ev qola dibê heram e. Ev heram e bi re jiyana. Qola em nizanin çi di nava wê de ya em nizanin. Ana got em bi yeqînî zanimin got tişta necis weke tiştê baraz wehş tê de hebê xinzîr heram e. Lê em nizanin tê de heye nîne em wê dê nizanin. Lê belê ji xeynî wê ana ev qola zerar e. Ew asîta wê ew filanê wê hey menfîet nîne şekir tê de zehf e. Û gelek maden nedî tê de ê got zerarê asît masîtê ji xwe zarokan re zehf zerar e. Ti feyda vê qolayê nîne. Qet'iyen ji ha zewqa wê heye, tama wê heye lê belê ti menfîeta wê nîne. Hey zerar e. Ha zewqeke wê, lezeteke wê heye. Lê belê ti menfîeta wê nîne. Hey zerar e û zerar. Ê min bi xwe ez qolayê nabixwim. Ne qola, ne eva zer, ne ya zer, ne filan. Vanê ew kî ez yekê jî nabixwim. A belkî 20 sal min qola nebixwariye. Belkî awa zer jî yekê jî nabixwim. Ev xalê Seyda. Ê bêjam. Ev elametê qiyametê belî dibin ya na? Ya elametê qiyametê. Dünya xerab bûye çünkü. Belê elametê qiyametê gelek çê bûna. Elametê qiyametê gelek çê bûna. Ha yek jî ya ji te re bêjim got zilam xwe weke pîreka dikin. Pîrek xwe weke zilama. Zina eşkere. Got zina eşkere eşkere tê kirin. Îdî zina ne bi diziya. Xelk eşkere eşkere zina dikin di va TikToka de, di va Facebooka de, di va televizyona de. Êdî zina bûye normal. Normal e ya dibe sevgiliya min, sevgiliyê min. Keçik dibe wela sevgiliyê min heye, ew kurik dibe sevgiliya min heye. Bi hev re na. Radibin rûdinin di va televîzyona de di va TikToka de eşkere eşkere zilam û pîrek di nav hev de ne dansê dikin, reqsa dikin, govenda dikin, heneka dikin, bênamûsî, bêedebî, bêheyayî êdî eşkere tê eşkere ye çîplaqliq li ber va deniza, li ber va pîlaja, pavyona, dîskota, li Marmarîsê, li Bodrumê, li nizanim Antalya va derê behrê, li ber Îzmîrê va deverê wilo hemû cihê fehşatiyê, cihê zinayê, cihê fihûşê ye. Cihê qumarê, cihê îçkiyê ya. Lomanê Xwedê Teala lehiya wê lehiya bi ser me de bişêne. Mezin di vê nîvê havînî de mezin bê çend bajar li ber lehiyê çûn. Agir bi waqa devera ket. Nexweşî, zelzela, deprem ev qa belayê ku em va guneha dikin. Yaw ana ana ku di dewletekê de ku milet li ber dewletê rabê dewlet serê wan naperçiqênê. Ê? Ê ku li ser erda Xwedê jî, li ser erda Xwedê jî gava însan qanûnê Xwedê biperçiqênin, heramê Xwedê bikin û emrê Xwedê nêne cih, Xwedê Teala jî qebûl nake. Erê bêhna wî ya feraha sebra wî ya piço piço. Bêhnayê fireyî zaten. Lê peyre gava ezab şiyan pîs ezab dişênê. Ê de baş e hevalê Şêx hevalê Şêxmûs ê de naxwe tiştekî dî gotibêje heye belkî hinek mêvanê dî em wa bên ne ser. Na xalê ez xulamê te me şima te min xweş. Xalê te. Oxir bê ser çavan. Nexêr. Min ne qola vexwariye, ne fanta, ne heftroj, ne filan, ne bêhvan. Ev tiştê hazir gida. Ê ê markêta. Tiştê markêta hê min nexwarine. Ev cîpsî hê min nexwariye. Ew cîpsî Doritosin vê çi ne? Hê min nexwariye. Ez nizanim tama wa çi be. Min nexwariye. Ev a dondurma min nexwarine. Dondurma hê min nexwariye. Ez nizanim. Hemû qatqî madde ne. Hemû renklendiricî, tatlandırıcı, koruyucu madde, nizam çîk madde, nizam filan madde. Hemû di nav wa de ne. Vane hemû zerar in, zerar. Cîpsî ya nedine zarokê xwe. Zarokê we bila bi cîpsî mezin nebe, bila bi qolayê mezin nebe. Yaw zarokê we bila bi hêkê gunda mezin bibin, bila mastê gunda bila bixwin, bila dimsê bixwin. Bila bacanê gunda bixwin, bila tiroziyê gunda bixwin. Ev çi ye ama cîpsî û cîpsî û dorîtos û nizanim çi û filan bêvan. Zarok ji wa pê ve tiştekî dî naxwin. Ev zerar in, zerar. Ka êdî em kî dî bênin Wedat. Hevalê Wedat. Hevalê Wedat me qemera ji te re şand. Ya ma li wê dirê mêvan xuya dikin bê çend mêvan hene gelî hevala. Ma li cem we mêvan xuya dikin? Ya ewil kê şiyandibê ez wî ew dikim. Wî berber hevalê berber me bi te re weşana zindî çêkir ya. Ma ne tu bûyî hevalê berber. Haydî vayê ku me neanîna. Ha, hûn jî dibînin, va mêvanê min hûn jî dibînin. Belê gelê temaşevanan. Ew mêvan qebûl nebû, nehat. Adem. Kam Adem û qebûl bikin. Ya hevalê dewro ez te geriyam tu xuya nakê min carekê te anî tu nehatî qut bû. Ya înterneta me zeîf a heyrik kê nayê. Ya gelî temaşevana ez ê daxwaziyekê hêviyekê ricakê ji we bikim. Ev hinek înternet ne seyar hene seyar înternet cîhazeka qotîke cîhazeka wilo mo bi xwe re digerênê seyar înternet. Mo li herê ku derê dera ku ceyran lê hebe tu li prîzê didê li wê derê înternet dikişênê. Ya Türk Telekomê me pirsî arzan e jî lê cîhaz peyde nabê. Dibê cîhaz nînin. Cihaz tune. Ya Turkcellê me pirsî dibe Super Pax. Super Box e bê çi ya? Ew jî zaf biha bûye. Hem înterneta wê erê eva ev 120 milyon gotiye Turkcell. Ev çiqas e hevalê Osman heye me ji bê nîne sed û gotiye 120 milyon Turkcell. Ew çiqas gigabayt dide yan jî bê sînor e ev çawa ye? Ez dixwazim ku hineke wilo hebe. Hûn ê zêde ev înternetê seyar ku li cem we hebin hûn ji me re bişênin ew cîhaz. Hûn cîhaz ji me re bişênin bi heqê wê jî çi em ê bidin. 120 milyon 250 gigabayt. 120 milyon wala 250 gigabayt. Ya 250 gigabayt baş e. Ev yê dî gotiye 173 milyon Superbox Turkcell. Ê ne nîne ya ka eva wila me ji ku dê peyde bikin. Ev ê dî 120 milyon. Wala baş e 120 milyon 250 gigabayt got hebê. Ê ka peyra hevalê Osman. Tu ji min re bi xêra xwe telefona min qeyd bike û peyra tu li min bigerî ji min re bêjî baş e. Gelî temaşevan ez telefona xwe ji we re bêjim 0 535 376 09 08 0 535 376 09 08 Wala bi 120 milyona ev 250 Ava 115 milyon. Yani Erê tamam te, te telefona min peyra qeyd bike û tu bi xêra xwe Seyid Dewro kaz mêzênim got tu li wir bê ez ê te girim. Ez ê tên me weşana zindî. Seyid Dewro. Devran. Ha bay Devran. Ha. Hevalê Devran. Devro. Seyda merhaba Seyda. Merhaba ser çava. Çima cara ew qut bû dengê te çû tu ji ber xwe tu çûyî. Seyda merhaba Seyda. Merhaba ser çava ehlen we sehlen. De kerem ka. Kerem ka. Pirsa xwe bike. De haydê xeber de dengê te nayê. Dengê te nayê. Dengê te nayê de xeber da. Çima te xeber nadê? Seyda hemî guhdarî te dikin êvar ve. Ê ser çava te xeber bide dengê te nayê. Qut bû yaw ew hevalê dewran telefona te qut dibe, înterneta te qut dibe. Ne sûncê min e. A sûc ji te ya. Genco. Hevalê Genco. Genco. Seyda merhaba. Merhaba ser çavanê we sehlen. Te erebê tajî wê. Çawê tu başî? Başî. Erê bi Xwedê em erebê tajin. Hûn çine ku derê riya we vekirî bê xwe teala alîkarê we be inşallah. Xwedê ji te razî be. Wala ez niha li Adana me. Ha de Xwedê teala selametiyê bide. Tev be inşallah. Erê. Seyda pirsine min ji te hebûn. Ê ka halo te erebê dişixulênê, tu şofêriyê dikê û înterneta te vekiriye tu bi telefonê xeber dê ne tehlûke ya. Xwedê Seyda ma ne hema bêje erebê me ji ber xwe de diçin. Wa. Erê erebê vî wextî xweş in hinekî. Erê erê. Baş e dîsa guhdarê xwe bin. Guhdarê xwe bin. Zahf li telefonê nemêze. Heta ji me tê em guhdar. Bila çav. Baş e dîsa guhdarê xwe bin. Guhdarê xwe bin. Zahf li telefonê nemêze. Heta ji me tê em guhdar. Bila çavê te li ser. Na telefonê nameyzênim ez sadece dengê te hez dikim. Ha çavê te li rê. Roja sê roja dimînim. Ê tamam wa rojê ku tu li mal mayî tu qeza bikî. Tu mecbûrî qeza bikî. Ya ji xwe rojê li malê em em digirin. Ê tamam îdî wa rojê ku te negirtî îdî ha niha qeza bike. Ha niha ku tu hatî malê qeza bike. Niha çêdibe mesela em ho qeza bikî. Erê erê tu mecbûrî hê remezaneke dî nehatiye qezayê xwe zû xilas ke. Lê got Ramazan sere derbas bibe. Seyda mesela erê min ji Seydakî dî pirsî got ji dêla wê got weke tu fitra bidê gereke tu pera bidê. Na na wilo çê nabê. Ew ê kî pera bidê? Ew ê îxtiyar, ew ê Tiştekî wilo çê dibê. Na çê nabê. Ew ê nexweş ê ku rehetî û jê re nîna, rehet nabê. Ew ê îxtiyarê kal û pîr ku nikarin qeza bikin ha ew ê pera bidin, ew ê kefaret bidin. Lê ê ku karibê qeza bike mecbûr e qezaya xwe bike. Fêm bû? Rast e, saeta te xweş Seyda. Ya te xweştir. Pekî pirseke min a dî ji te heye. Belê kerem ka. Mesela ev hinga ku ho mewlûdekê bidê me wekare çend mewlûda pevre heywanekê bigurênê? Ya sed mevlûdî sed hebî bi hev re dikarê çêkê. Hazar hebî bi hev re çêka. Pekî mesela Seyda hinga ku ho mewlûd xwend. Hoyê mewlûdekê xwênê hoyê bêje ji dêla ve hemûçka yoxsem ho bê çend mewlûd me ho dana. Xwendina mevlûdê ne ferz e, ne ferz e, ne şert e. Yanî gava te got ez ê xêrekê bikim, mesela te gotiye ku bi selametî ev tiştê ha çê bibe, ez ê pezekê, heywanekê xêrekê bidim. Wê xêra xwe bêne cih, xwendina mevlûdê ne şert e. Tu nexwênê jî çê dibe. Bê ya ferz a we te gotiye ez ê xwarinekê bidim, pezekê, goştekî, xwarinekê, ziyafetekê çêkim û bakime der û cîrana, bakime nas û dosta û aqreba xwe. Tê wê wê wezîfa xwe tê ênê cih lê xwendina mevlûdê ne şert e, ne ferz e. Tu mevlûdê nexwênî jî çê dibê. Û wextê Wala Seyda li vî cihê me tê got lazim bixwînim. genellikle mesela dibêjin mewlûd divê were xwendin. Na na mevlûd ne ferz e. Ew dana wê xwarinê, dana wî goştî divê got tu bidê ew ferz e. Te te nezir kiriye, te li ser xwe nezir kiriye. Lê belê xwendina mevlûdê ne ferz e, ne şert e. Eva Seyda mesela hinga ku em dikine sedeqe û em dibêjin em dibêjin em ê mewlûdekê din. Em wilo dibêjin. Mana mevlûdekê ez ê bidim yan ez ê xêrekê bidim. Ne got yanî îllah mana xwendina mevlûdê ez ê bikim. Rast e. Mevlûd navê wê xwarinê. Ya li vî cihê me mesela genellikle dibêjin A dibêjin divê mewlûd were xwendin. Na na na. Yanî em wilo zanin. Na na xwendina mevlûdê ne ferz e. Ji binî mevlûdê nexwêne jî çê dibê. Erê. Ya Baş e saeta te xweş Seyda. Em selewata li ser bidin, behsa wî bikin. Awa xêreke civat û Mislimanê civata Mislimana û behsa pêxember bikin û selata bidin û selewata li ser bidin xêr e. Lê ne ferz e. Tamam. Erê. Got Bawera te tam fêm nekir. Min got mesela hinga ez mesela dî sê care mesela sedeqa li me hebin û ez sê çar cara bêjim eyrî eyrî tişta ez bêjim wala ez ê mewlûdê dim. Ez heta çend ca çend karim mesela pez mewlûdekê bidim mesela. Ha bê te çend gotiye tê wil qasa bidê. Tu karî sed hebî bi hev re bidê. Yani tev dest pazekê bigurênim. Ha na. Ya meze te ana te gotiye ku bi selametiya. Heywanekê mesele ez bigurênim. Ya han hatî dirê de, tî dirêya Adanayê de yî. Te got te ji xwe re got, te got ku bi selametiya her me malê. Te gotiye ku bi selametiya ez her me malê ez ê pazekê bidim. Ev yek, ev deynekî te çêbû. Ev deynek. Te gotiye ku te gotiye ku mesela Xwedê Teala xanîkî bidê min, xaniyê min çê bibe, ez ê pazekê bidim. Ê ji bo xanî jî gere tu pazekê bide ewa bû di do. Ereba te tune te gotiye ku xwedî erebekê bidê min, ereba min hebe ez ê pazekê bidim. Xwarinê eva bû sîsê. Kurê te yî nexweş a yan zarokê te nînin te got ku xwedê kurekî bidê min, keçekê bidê min. Xwedê Teala keçekê bidê min ez ê pazekê bidim. Eva bû çar. Yanî te çiqa gotibê tê wî qasa bidê. Erê erê rast e. Saeta te xweş Seyda mala te ava. Jî de Xwedê tu bi tenê şofêrî hevalê te nînin ber destikê te. Xwedê no ez tenê li di erebekê de me lê carna em hevalê xwe dikevine bara hevdu de em pey hev din. Ya hev mezina bêxew nekevine rêya de got ana dera got xewa te lê hat bisekine li wê dirê. Raza. Têxa deverek. Seyda zaten Di 24 saeta da 9 saet heqê me hene ku em erebê baş hûnin. Yanî belî quralê me hene heke ku em quralê xwe uygulamîş bikin. Yanî yanî xwe newestênin. Razin ji xwe re. Yanî. Wekî dî wextê îstirihetê wa ya. Yanî baş e qenca. Ê baş e di naxwe Xwedê ez zêde wextê te negirim. Şeva te mênê xweş. Ser çava re hatî. Ser serê min ser çavê min gelek spas dikim. Xwedê ji we razî be ser çava. Ev hevalê ha kî bû yê got Ew hevalê Ew dewran bû, dewran bû kî bû ya? Heval ya înterneta ta zeîf e ez te tênim jî qut dibê. Gavî hevalê İbrahim. Hevalê Baran. Mala Hemê Zivinga Şikaka nizanim Mala Muhammed ê Zivinga Şikaka malakî meşhûr seydayekî meşhûr hebû wefat kiriye heket nizan tu behsa wî dikî zû dê rehmet kiriye yekî meşhûr e. Belê. Çima nayê? Hevalê Îsa. Hevalê Îsa kerem ka. Mesela em Müslüman.